Xwendekaran çend kombûnên nerizayetî li derheq cinayetên rêjîmê lidar xistin. Xwendekaran li çend bajaran de bo nîşandana nerizayetiya xwe li hember hovîtî û cinayetkariyên rêjîmê û kuştîna xelkê bi taybet xwendekaran û pîzîşkan li ser şekaman li nav mal û nekweşxaneyan kombûnên berfîre hin nerizayetiyê lidar xistin û ya da şehîdên serhildanê bi bilind ragirtin. Li bajarê Meşedê de bi beşdariya hezaran kes ji xwendekaran, kombûn û mangirtînek berfîreh bo vebîranîna ya da şehîdên serhildanê û şermezarkirîna cinayetên hovaneyên rêjîmê li zanîngeha zanîstên pîzîşkî bi rêve ço û van xwendekaran kincên rêş bi nîşaneya tazîgirtîn bo van şehîdên azadiyê li xwe kirîbûn. Hervîsa xwendekarên zanîsta pîzîşkî li bajarê Şîrazê bo nerizayetiya xwe li hember bin çavkîrin û sepandîna sîza bo ser pîzîşkan û çancî destana çîhê şîk û guman a duya xwendekarên zanîsta pîzîşkî li zanîngeha pîzîkî ya Tehranê, kombûneke berfîreh li zankoya pîzîşkî li zanîngeha zanîstên pîzîşkî ya bajarê Şîrazê de lidar xistin.